Jimare 8. We delîlul xeşyetî, delîl li ser tirsê. Xeşye ew jî tirs e. Belê yanî ev tirsa henê yê hatî avakirinê li gel zanînê. Xwedê Teala dibêje, Fela texşewhum wexşewnî, yanî ji wana netirsin, wexşewnî ji min bitirsin. Vêca ev tirsa henê xeşye yê hatî avakirinê ser ilmî. Xwedê Teala çi dibêje? Innema yexşallahe min îbadihî el ulema. Bêje tendî ke ew kesene ew ji hemiya pitir ji Xwedê Teala ditirsin ulema ne. Yanî hindî ke ulema ne mezinahiya Xwedê Teala û desthilata Xwedê Teala hemiyê zanin. Vêca ev tirsa henê ilmê li gel e. We delîlul înabetî, delîl li ser înabê. Înabe yanî ew e mirov berev Xwedê Teala ve biçit û xwe ji heramî dîr bikit û rabit bi kirina karî. Înabe yanî tewbe ye. Qewluhu Teala, gotina Xwedê Teala, Xwedê Teala dibêjit we enîbû îlâ rabbîkum we eslîmû lehu, bêjit hîn bizivirin. Bal Xwedayê xwe ve, Rebbê xwe ve û xwe teslîmî wî bikin, yanî bi kirina îbadetî rabin, xwe dîr bikin ji tiştê heram. Înabe, yanî li xwe zivirîne berev Xwedê Teala. We delîlu îstî'anetî, delîl li ser îstî'anê, harîkariyê. Hindîke harîkarî ye ku tu ji Xwedê Teala bixwazî, ew jî îbadet e. Û harîkarî dibine sê cor. Harîkariyekê hey tu dê ji mirovekê kî ku şiyanê teyn harîkariya te bikin. Bo nimûne tu ketî di tengaviyekê de tu bêjî yê were harîkariyan bike bê te xilas biket. Eva henê dirist e û çi nîne. Û harîkariyekê hey tu rabî ji hinde kesa bikî ku şiyan nebin. Bo nimûne tu biçî ber qebrekê, bêjî ey qebir û harîkariyan bike, ey senem û harîkariyan bike, ey şêx harîkariyan bike. Eva henê heram e û şirk e. Û harîkariyekê hey bo Xwedê Teala ne. Tenê ji Xwedê Teala tête kirinê, eva henê îbadet e. Eva ji miriya bête kirinê û şiyan nebin, eva henê şirk e, naçêbin. Qewluhu Teala, gotina Xwedê Teala, Îyyâke ne'budu we îyyâke neste'în. Baş hizra xwe di vê ayetê de bike, ev ayeta henê dê eqîda paqiş, bîr û barê paqij li dev te peyda kir. Îyyâke, yanî ya Rebbil Alemîn te bi tenê, ne'budu, em ebdîniya te bi tenê dikin. Em ebdîniya çi kes dî nakin. We îyyâke neste'în, û te bi tenê em harîkariyê bi te tenê dixwazin. Îyyâke yanî te bi tenê. Harîkariyê bi tenê ji te dixwazin ku tu me xilas bikî, tu me derbas bikî û tu me parêzî. Te bi tenê ya Rebbil Alemîn. Vêca em jî tenê îbadetê Xwedê Teala dikin û bi tenê harîkariyê ji Xwedê Teala dixwazin, çimkî Xwedê Teala bi tenê harîkarî yê hey me xilas bikit û me derbas bikit. Emma em rabin biçin harîkariyekê ji miriyekê bixwazin, ji qebrekê, senemekê, eva henê çi tiştî feydê li mirovî nakin. We fîl hedîsî, ed hedîsê dayê hatî, ya Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, ed bêjit, Îze ste'ente feste'in bîllah, heger te harîkarî bivêt, Pêxember ed bêjit eleyhîsselatu wesselam, feste'in bîllah, harîkariyê bi xwe ji Xwedê Teala bixwaze. Îza, heger, iste'ente feste'in bîllah, te harîkarî bivêt, harîkariyê bi xwe ji Xwedê Teala bixwaze. Me got îstîane harîkarî ye. Dîv da we delîlu îstîazetî, delîl li ser xwe parastinê. Tu xwe biparêzî. Eva henê jî dibine sê cor. Tu biçî dev kesekê, şiyan hebin, tu bêjiyê min parêze, ew ra bi tarîkariyê li gel te bikit te biparêzit, eva henê çi nîne. Tu rabî biçî dev kesekê şiyan nebin, wekî qebrekê û senemekê, tu bêjî ey qebrû min parêze, eva hene heram e û şirk e. Û corê siyê, mirov xwe bi Xwedê Teala parêzit, ku dua ji Xwedê Teala bikin mirovî parêzit, eva hene îbadet e. Îca dibêjit we delîlu îstîazetî, delîl li ser xwe parastinê, qewluhu Teala, gotina Xwedê Teala ne. Qul, Yanî ya Muhammed aleyhîsselatu wesselam, Qul, bêje, E'ûzû bi Rabbîl Feleq. E'ûzû, yanî ez xwe diparêzim, bi Rabbîl Feleq, bi Xwedayê Feleqê. Feleq, yanî spêde ye. Û mana feleq hec ku tu tiştekî bînî bikî du fileq. Bo nimûne. Li ba fasoliyê bîne û ev fasoliya henê dibite du fileq. Yanî demê tu jêk vekî dibite du fileq eve dibêjinê feleq. Vêca bi Rabbîl feleq yanî bi Rabbê spêdê. Demê şevit çit spêde derkevit eve dibêjinê feleq. Vêca dibêjit ya Muhammed aleyhîsselatu wesselam bêje ez xwe diparêzem bi Xwedayê feleqê ku spêdê. Herwesa We qul e'ûzû bi rebbîn nas, bêje ez xwe diparêzim bi Xwedayê xelkê, nas behsê xelkê ye. Vêca li vêrê bila em xwe bi Xwedê Teala parêzin ku Xwedê Teala me parêzit em ma qebr û herwesa ew ê çiya nebin me parêzin, em bila terk bikin tenê xwe bi Xwedê Teala parêzin ew dê me parêzit. We delîlu îstîxafetî, delîl li ser hewarkirinê, îstîxafe hewarkirin e. Eve jî dibine sê cor, ku tu kesekî tengaviyeke bi ser te de hat, bo nimûne tu ketît avê de û hindek li ber lêva avê ne, tu hewarê xwe bigehînî wan a ku tu bêjî werin min xilas bikin, ew li hewara te bên şiyanê te hîn, eva henê harîkarî ye û baş e. Û hewarkirinekê heyî, tu rabî biçî ji kesekê mirî bikî yan ji qebrekê bikî, senemekê bikî çi şiyan nebin, eva henê heram e û şirk e. Û harîkariyekê heyî mirov ji Xwedê Teala dikit, eva henê îbadet e û xêr e bo mirovî. Xwedê Teala çi dibêjit? Di derheqê Pêxemberî de eleyhîsselatu wesselam û sehabiya wextî şerê Bedrê de. Îz testexîthûne rabbekum festecabe lekum. Wextî, îz, wextî. Heker hat ba îza, heker. Îz, wextê. Testexîthûne rabbekum, we hewar kiriye Xwedayê xwe. Xwedayê we çi kir? Festecabe lekum, bersiva we da. Yanî hinde karê teng kes neşêt li hewara te bê tu ji Xwedê Teala pêve. Vêca em jî dê bêjin xelkê vê ayetê bi xweşberg bikin, Îz testexîthûne rabbekum, wextî we hewar kiriye Xwedayê xwe, festecabe lekum, caba we da, li hewara we hat, serkeftin bi rizqê we kir, ser kê, ser kafira wextî di şerê Bedrê de, ku Xwedê Teala melayket bi we virê kirin, Cibrîl, eleyhîsselam, virê kir harîkariya we kir. Vêca demê em hewarê di xwe bigehînine Xwedê Teala, Xwedê Teala dê li hewara me êt. Ev rûke bisirmanekê hey, pêwî et sîkê da dê qulipet, dê bêjit ya filan şêx. Erê baş e şêx li hewara te naêt, bêje ya Allah, bêje ya Xwedê. Eva henê dê kêr te êt. Emma qebr û herwasa senem û tiştê tosa li hewara te nayên, evan henê dê bi şirk, belkî bêje ya Allah, ya Xwedê, Xwedê Teala dê li hewara te êt. Vêca eve sê tişt bîn, îstîane û îstîaze û îstîxafe. Îstîane harîkarî ye. Îstîaze xweparastin e û îstîxafe hewarkirin e. We delîlu zebhî, belge li ser serjêkirina heywanî. Zebh yanî ew e tu tiştekê serjê bikî ku xwîna wî bête riştinê ji heywanî. Û ev zebha henê du cûr in. Cûrekî diête serjêkirinê bi mebesta îbadetî û cûrekî diête serjêkirinê bi mebesta qedirgirtinê. Wekî çi qedirgirtin? Bo nimûne te heflekê heyî, te mêvanê te heyî, sefrekê heyî, tu rabî heywanekê ser jêkî wek qedirgirtin bo mêvana eva henê dirist e. Bes kîşik heram e eva Xwedê Teala mirovî uqûbe biket û bibite cehnemê de ji muşrika hesab ket, Eve ye tu pezekê, heywanekê ser jêkî bo îbadetî ne bo Xwedê Teala. Bo nimûne tu çûyî ser qebrekê, te got pezekî bo vî qebrî ez dê ser jêkim da min parêzit yan da eyaletkê bidit min. Eve bo îbadetî tê serjêkirinê eva henê şirk e û heram e. Yan sahirek emrê te bikit, bêjit pezekê ser jê bike filan şolê te dê çêbit. Eva henê heram e. Vêca çi tu mêşekê ser jê bikî, yan tu tiştek mezin ser jê bikî, heger nebû Xwedê Teala bit, bizane bi mebesta îbadetî eva henê şirk e û emelê mirovî dê pîç bit. Xwedê Teala çi dibêje? Qewluhu Teala, Qul inne salatî. Qul inne salatî ve nusukî ve mehyaya ve mematî ve mematî lillâhi rabbil âlemîn lâ şerîke lehu ve bizâlike umirtu ve ene evvelul muslimîn. Qul, ya Muhammed aleyhîsselatu wesselam bêje, Înne salatî, hindîke nivêja min e. Her wesa we nusukî, hindîke îbadetê min e. Nusuk yanî îbadetê min e, serjêkirina min e. We mehyaye, saxbîna min e, yanî ew tiştê ez îbadetî bo Xwedê Teala tê de bikim. We mematî, û mirina min e, lîllahî Rebbîl alemîn, bo Xwedê Teala ne, Rebbê hemî alemê. Hindîke nivêja min e, we nusukî îbadetê min e, serjêkirina min e, we mehyaye, saxbîna min e, we mematî, mirina min e, lîllahî Rebbîl alemîn, Hemî bo Xwedê Teala ne, kîj Xwedê Teala? Rebbîl Alemîn, Rebbê hemî alemê. La şerîke lehu, çi şirîk bo wî nînin. Çi şirîk bo wî nînin. La şerîke lehu, çi şirîk bo wî nînin. We bîzalike umîrtu, û bi vê çendê emrê me yê hatî kirinê. We ene ewwelul muslîmîn, û ez yê êkê me ji bisurmana mîn hadihil ummeh, yanî ji vê ummeta henê. Yanî Xwedê Teala bi vê çendê emrê me yê kirî. Ez nivêja min û herwesa qurbanê min demê ez bidim, saxbîna min û îbadetê min û mirina min hemî bo Xwedê Teala bit Rebbul Alemînî. Çi şirîk bo wî nînin. We bîzalîke umîrtu, yanî bi vê çendê emrê me yê hatî kirinê. We ene ewwelul muslimîn ku ez yê êkê me ji bisirmana ji vê ummetê. We mînessunnetî yanî yê sunneta pêxemberî de hatî eleyhîsselatu wesselam ku dibêjit, Le'enallahu men zebehe li geyrîllahî Xwedê Teala le'net yê li wî kirîn men zebehe yê tiştekê ser jê bikit ji heywanî li geyrîllahî yanî ne bo Xwedê Teala bit. Vêca le'net jî dîrketine ji rehma Xwedê Teala. We delîlu nezrî qewluhu Teala, belge li ser nezrê. Nezer me got ew e tu tiştekî ser nefsa xwe ferz kî ji berî nûke ne ferz. Bo nimûne kesek nesax e, tu bêjî hema ev mirovê henê sax bit ez dê pezekê kime xêr. Ev pazîhenê ne ferz bî ser te, belê nûke te ser nefsa xwe ferz kir, çi gava sax bî vê tu wî pazî bidî. Vêca ne vir cî îbadet e divêt bes bo Xwedê Teala bet. Xwedê Teala çi dibêjin? Yûfûne bînnezrî yanî nezrêt xwe demê tiştekî ser xwe ferz dikin, yûfûne yanî pêk diînin, Xwedanwefa ne li gel. Ev mirovê tenê. Dîv da, Weyexafûne yewmen, yanî tirsin ji rojekê, weyexafûne tirsin, yewmen, rojekê, ku behsê qiyametê ye, kane şerruhu mustetîra, bêje şerrê wê rojê, mustetîra yanî munteşîra, yanî şerrê wê rojê berbelav. Têbîniyekê ser nevirê. Nevir me got îbadet e. Belê Pêxemberî eleyhî selat we selam nehiyê jê kirî. Yanî mirov nekir. Boçî nehî jê kiriye? Goyê xwe bide. Ebdullahê kurê Umerî, Xwedê jê razî be te dibêjit, Nehe n-nebiyyu sallallahu eleyhî we sellem anîn nevirî. Pêxemberî eleyhî selat we selam em ji dana nevirê yê dayne paş. We qal innehu la yeruddu şey'a, got hindîke nevire çi tiştî bo mirovî nazivirîne. Anku kesek nesax bit çend cara tu bêjî nevir bit ser min sax bit ez ê filan şolî kim, nezir çi feyde li mirovî nakit. Pêxemberî nehiyê jê kirî eleyhîsselatu wesselam. Belê heger carekê mirovî nevir li ser nefsa xwe da. Mirov dê pêk înet. Çi gava pêk neyna nezir, hingê dê kefaretê dit û kefareta nezirê kefareta sîndê ye. Vêca mirov çi cara nezirê ser nefsa xwe ferz nekit, belkî bila dua bi xwe bikit, dua gelek çêtir e ji nezirê, dua heker Xwedê Teala bo te qebîl kit, ew şûlê te hey, karê te hey dê bo te cêbecê kit. Emma nezir we nakit.